14 Gulanê hûn ê raya xwe dene kî? Xwedê em ê dene yeşîl sol, em ê yeşîl solê ne. Çima yeşîl sol? Selo ku gotibî te me ew e dayî. Selo başxan ku gotibî te me em ya seloy ne. Salahedîn Demîrtaş. Em ê dene Yeşîl Sol Partî abi. Boçi Yeşîl Sol Partî? Eslê me ye. Namusê me ye. Dene Yeşîl Sol Partî abi. Yeşîl Sol Partî em em eslê xwe berz. Boçi Yeşîl Sol Partî? Abi partiya me ye em Kurdî ne em eslê xwe beza nakin. Em dengê Yeşîl Sol Partî. 14 hevî hûn ê dengê xwe dene kî jî? Dengê xwe den HDP. Em didene Yeşil Sol Parti. Boçi Yeşil Sol Partî? Çünkü partiya me ye, me temsil kedin. Partiya me ye. Cumhurbaşkanlığı? Cumhurbaşkanı jî Kılıçdaroğlu. Nê baş e spas. Hûn ê dengê xwe dene kîj partî? Wala bira em ha em xwayî ne. Ma me dene kê? Dene kî? Ham kuê din de den kuê dan abi. Cumhurbaşkanlığı? Ew jî bila eke CHP me ve bît wat bêjin eke ew bît ew e. Milletvekili den Sür Parti, mele Cumhurbaşkanı den CHP. Nê baş e. Partî ji dene kîj partî? Partî bu debêjim. Yet millet yet milletvekiliye em de den Sol Partiyê yedî de den CHP. Dilê hene mînîtin. Xwe em heskin vê carê em pêş çavê me yani em heskin iqtidar değiş bibîtin. Heme 20 sal em pê ve mirî. Xwedê pêş çavên me pê ve mirîn me vê êdî pêş çavê me em çîna êdî em bixmîş bîn. Heme 20 sal eyalê me mazlum bû. Xwedê bu Cumhurbaşkanı nuzanê ka çu Cumhurbaşkanı hene saç tiştê diktatörlük hêlê hatê. Her biken êdî eyalê me nuzanê ka çu kesê dî rabît an ne hema em heskin ev pêş çavê me biçî. Xwedê em hemî HDP'li ne. Çilemik hemî HDP'li ye. Bes senavê Yeşil Sol Partisi milletvekili de dene milletvekili ya dijî de dene Kılıçdaroğlu. Zor spas, gerek sağ Bira em HDP'li ne. Ji bo HDP doğa gotiye de Cumhurbaşkanı dene CHP. Ji bo hinde em ê dene CHP. İttifaqê jî Yahudiyê jî dene HDP. Ji bo çi ew qas Yeşil Sol Partî vê re bihêz e? Em xwe nafirûşîn. İnsanê xwe firûş jî zaten belli ye. Gelek gelek ji dûr jî Yahudî nîne. Dengê xwe dene kî? Selahattin Demirtaş. Baş e. Cumhurbaşkanlığı? Deme Kılıçdaroğlu. Heke Selahattin Demirtaş bête bide ez ê deme Kılıçdaroğlu. Heke gotê nede em nade. Bayr xwe de Filistin bû Filistin ha hindke Filistin bû dewlet jî em Kurd nebûne çi. Ma me dane xwe em nadene kesî. Ma me dene kî? Yê Kurd bîtin yê şerefa we hebî dê te te xwe. Te ku got 21 sala Erdogan tiştê welê kirî kes neşê xwe xwe dan ketin. Xatirê hewa. Yo dilê xwe, yo dilê me çişkem dide nevê. Abi, خدا همه چیش باش بیده دنگه. اجا که چیش باشن دیگه دله. Bu min HDP باشه, başka kimse boş değil. Ama Cumhurbaşkanlığı dün ana. Dedeyin Kılıçdaroğlu. Demirtaş kişki hasket em dibidane. Yani neha Kılıçdaroğlu duat ket. HDP. HDP. Me Yeşil Sol Parti. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu. Normalde me de Selahattin Demirtaş ama Selahattin Demirtaş ka. Ama aynı fark nake. Ve gove wasa da da kevi da hasi da yekid. Hûn ê dengê xwe dene kîj partî? Dengê me bû me ne. Kîj partî? Dengê me bû partiya Yeşil Sol Parti. Cumhurbaşkanı bu Kılıçdaroğlu. Bu me ne Yeşil Sol Parti, Cumhurbaşkanı jî Millet İttifakı maaş bu ya Kılıçdaroğlu. ولی همه هر کس کیفو خواه ولی همه هر کس ده خواهم ریکوری کرد. خو ازمانه خو HDP. Kılıçdaroğlu ma em dideyne kî? Ma xwedê narên. Spas. HDP. HDP. Spas. 14 Gulanê dene Yeşil Sol Parti. Cumhurbaşkanlığı? Kılıçdaroğlu. Partiye engu. Anlamıyorum. Ya hangi partiye oyunu vereceksin? Ben oy kullanmıyorum. Ay ben de kullanıyorum. Dengê xwe dane kîj partiyê? Dana Selahattin Demirtaş. Cumhurbaşkanlığı. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu. Ya da keko. Selahattin Demirtaş. Cumhurbaşkanlığı. Kılıçdaroğlu. Em dana xwe HDP. HDP kesin. Yeşil Sol Parti. Yo hema hinde xwedê em neşîn şey bijin. Kılıçdaroğlu. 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 Aynen. Kılıçdaroğlu. Bir değişiklik şart. Kesinlikle. Dengê xwe dama Sol Parti. Yeşil Sol Parti. Kılıçdaroğlu bay me. Partiya me çi bît? Oya me şerefa me. Dengê xwe em ê dane dane xwe. Em kê ne em ê dane xwe. Yeşil Sol Parti em ê dane. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu. Ez tam köşe. Sen cevap.